Ev îro dehrê me em li van deran e. Em li vê de behdilîn. Ma çi heyat e? Wala ne ti heyat û ne ti îşet e. Şişna me tune ye. Razana me em li erdê razayîn e. Zarokên me nexweş in. Te hes min re ye, bilayê min re ye. Em li vê de behdilîn. Wellahilezîm behdilîn. Li efû ne hemamat hene ku pîrekên me derkevin, ne zarokên me derkevin. Em behdilîn e. Wala em behdilîn e. Razana me li erdê ye. Ne tişt ser me dê. Tiştê ku bi ser me dadikin, potkê xwe bi ser me dadikin. Te behsa wê çendê dikir wê gavê hûn hinek ji we hatibûne girtin, ne wisa bû? Berê em bûn. Em hatin ji bo nom derkevin ji bo xetereyê eyşeta zarokê xwe baş bikin. Ê em girtin di hefsa de em li erda radizandin. Ê hema tiştekî nexweş bû. Yanî yek nav zibalê razê çopê dibêjin jê re. Em ser çopê radizandin. Tiştine me ser xwe dakira me zarokê xwe himêz kirin bes em serma dimirin. Te çend zaro hene? Sê zarokê min. Rewşa we çawa ye? Xwedê rewşa wana ne gelekî. Ev veya ji vê sibê dik têşi têşek yanî êşekî gelekî ez sibehê çûm ba textor sê saet ez mam heta dorgiya me ew jî zerfikek da me û got têx nava vê bidê û haw. Û jê pêv tişt nedayim û hîn jî têşi. Ev îro du roj nexwarî tiştek. Ev rewşa vê gavê hûn tê de bi roj germ e, bi şev serma ye. Hûn çawa li ber xwe didin? Hûn çawa xwe li ber digirin? Xwedê bi zor e. Em şevê dişxwe em derve razan baranê. Em reviyan ber hêtekî, dîwarekî. Me got ji bes ji baran me neyê heya em xwe xelas bikin. Em hatin vir, vir xerabtir ji wê dekê. Yanî heme milet ser hev razayê em em nizan bê me çi bikin. Yanî betanîk tune bû tişt tune bû em ser xwe dakin. Kîsê laylon me ser zaroka dakir bes ji bo xeterê piçekî germ bibin. Yani em giyan derecakê û kirî me xwe bavê te yani em em ketin tiştekî gelekî pîs di. Em ev tişteyan Hûn çend hûn çend roj e di rê de ne? Em du roja di rê dimane û du şeva em li li çola razane û serma û li wê erda cemidî. Ev dehrê me em di vî halî de ne. Girtina me nefs şî bû. Çend zaroyên we hene vê gavê ku li vê derê? Du zarokên me hene. Ew çi dikin vê gavê di vê halî de, rewşa we çawa ye? Ma ji xwe li manzara wan bile nehatin şiştin neveşandin. Ma kav halên wan hal e. Hûn hûn çi çi dibêjin bo vê gavê? Hûn çi dixwazin xelk çi biketin ji we re? Wela em dixwazin vi derê derkevin. Bî pênc ro em vir ne em razîl bîne. Qiçkî me yonî sê tene loyî min nexweş bî li vi derê ser erdê xew dikê ve'el rişî nexweş bî yonî ne ti hol e. Em li herbê ravîn li vi derê li herbî Sûriyê xerobtir e. Em dixwazin derkevin yanî Zinar, eke te gul dengê min bît ew xwe xelkê ku dere Rojava ne? Çima ji welatê xwe derketine? Çima dixwazin biçin Ewropayê? Niha ew li Macaristanê ne poşman in. Xelka ku derê? Efrîn, em Efrînî ne. Yanî em dixwazin bi qanibkê qiçko darxînin, aîletî kirmanc darxînin ji vi derê. Dibîn tirê me pere jî do, me git jî do, xir û bi xelkê dikenin, rûkê me kirin hepsê jî. Yanî qeyne me çi kirî? Wela lazim li Sûriyê xeribtir e Hingariya. Ew cihê hûn lê hatin ji ber çi hûn lê derketin? Çima hûn ji Efrînê derketin? Rewşa Efrînê xerab bû? Efrîn rind bî îşte rêk tine bî rêk hidîd tine hidîd tên girtin li meyro dixin ser rêkê em ne wîrin ne vir diherin ne wir diherin îşte em di vir ro derketin. Şer şer gehiştibû cihê hewe? Şer hebû li wê derê herib hebû? Wela yanî şer hebî îşte cokê em derketin vê carê em kê biftilin rêk tine ye. Ka ez bizanim hûn li vê derê te behsa wê gavê behsa wê çendê dikir we digot êdî em nikarin bigiriyên ev çend roj e em digiriyên niha halê we çawa ye? Wala ev 11 roj e ev halê me ev hal e birayê. Ev ya ev pênc roj e em digirtin her te vir em digirî. Em ne dikin cilê zaroka jêkirin em nikin serê wa bişon. Ev 12 roj e me serê va zaroka neşiştine. Em erda dirazin ne betanîk heye ne tiştek heye. Tu xwe xelka ku derê? Ez ji Qamişlo me ez daim ji Kobanî ye. Hûn li Kobanê bûn yan hûn li Qamişlê bûn? Ne em ji Kobanî hatin. Em hatine Tirk em hatine vir. Hûn li li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê mabûn yan jî hûn ji piştî şerê Kobanê hûn derketin? Em li hem hatin Libnanê û ji Libnanê hatin Tirk û em hatine vir. Çend roj e hûn di rê de ne? Ev heybe ku. Zinar, van malbata termê alan dîtiye li peravên avê çawa jiyana xwe ji dest dabû? Bes lê biner bê halê me çî bera televîzyon li wê dekê binere. Ana wextî em ji vir jî birevin ji ber zibalê ji ber avê ji ber yanî em nema. Belê Dildar ew ev ev xanime behsa vê derê diketin dibêjîtin Zinar, eger em ji vê dengê derê min bêtin, ez rabibin xwazim cî tu yan jî em pirsa wan baz bidin ji bikî. ber a evê rewşê ku Wana li vê termê derê. Alan dîtiye, Belê dengê suretê te tê vîdeoya te min. Alan dîtiye Belê. wexta ku jiyana Belê. xwe ji dest dane. Belê belê Dildar dengê dengê te digeyî te min ez pirsyara wê bikem zarokekî kurd bi navê Alan di deryayê de xendiqiye dayika wî û birayê wî xendiqiye haya hewe jê heye xelkê Kobanê ye. Erê xelkê Kobanê duhunî hatin zarê cûcik li rêva fetisîne mîr û pênc meh nîveke em rê de têne. Em ber zilmê hatin, em ber ewên de em hatine vir hîn zilm e. Zarê me gila erdê re dikevin, tişt tune, betanî tune ne, zilm tune, zarê gî çûçik in, gî gemarî bûne, av tune, tiştek tune. Wela em rezîl bûn. Dengê min ji Kurda gî re her çar parçeyê Kurdistanê re tê. Bira werin me ji vî halî min ê ke ji me re çi bike, ji me re tevdîrekê bike. Bira werin me xelas ji vê zilm û zorê. Em ji xelkê Kobanê ne. Çend çend e derketî tu zaroyên xwe? Ez zarê min tune bes va gî zarê min in, va zarê min in, zarê min tune ne. Em meh nivekê rê de têne ji xwebata re. Em rê de. Sêro, ev heyva ku sêro jê me em rê de ne. Belê Dildar ev ev e ev e hinek alî ne ji van derdeserî û nexweşiyên evan zaroka û malbatên wa. Heta kengî dê ev e berdewam ket pirsyarên wan e yên bê bersiv û nizanin jî pirsyarên xwe arasteyê kê bikin Dildar.